Van dara zû di 82 üçê de bû bîrê de wele genel başkanî Dündar Uzbay hebû ê Tarımê. Ji Diyarbekir hat vê de got hinek erd bidime min got ma tu çi xwazî bixwazî bitedim. Û rabû got vir war bidime û got em ê bikin fistiq. Kirin fistiq û teslîmî min kirin û Xwedê min baxima wan wê şaxê net kir. Bawer bike min baxim net kir yanî me lê nenerî û wê şaxê motor jî pir tune bûn coz jî cotê heywana bû me net kir. Û jê pê bawer bike vay 10 15 salê 20 salê em me xizmeta wî kir û wele elhamdulillah vêrim baş e em jê dixwin. Vêrima wî heye. Erê înşellah em dê yanî îsal jî dibin sê çar tonar nakeve. Xizmeta wan qura co tevê ne tişt dikijî. Tê hema zivistanî kîlfetorkî lêxiyê û buharî îlk buharê kîlfetorkê lêxê û em dibên gulan. Di gulanê jî tê kîlfetorkî lêxê û ber wî mer dikin û wekî îlaca wî hinekê ye ew jî îlaca wî ne pir e. Û wele elhamdulillah baş in. Û girtina wan hûn jî dibînin maşele pir digirin. Ê xwarinê ne, vana ê buha ne, îja ê entabê ne. Tek tu kê çîkê jî nav de ne, ê sêrtê. Hinek tek tu ew jî nav de ne, ê entabê ne. En meşhûr fistiq ev in. Yanî entabliya tên heyana me da entabliya wan dihat dibirin. Gerçek jî digo wele fistiqê we ê me xweştir û vêrimtiya vêrima wan jî û bedewbûna wan jî jê me bedewtir in. Em ana top dikin zemanê wan hatiye darê fistiqane em fistiqê xwe top dikin û li cem me jî hinkî zû digihîje li gora mesela Urfayê li gora Entabê wan li ser ê me zû digihîje. Ê me cî wî bilind e hek ji ber ki tu şitlê berê danîn ê zû de wê çayê tarimê ji mer danîne. Belkî cisnê wan e, hek ji axa vir e, ê me zû digihîjê. Yanî erdê me dora 8 dolim erd e, 120 dar fistiq tê de ne. Em top dikin. Îsal yanî ji salê çûn çêtir e, hinkî vermayê xweştir e. Ama fiyet ji salê çûn kêmtir bûye. Weke mesela tarimê çawa sal bi salê gêrî tê, eynî ew jî ana wer gêrî hatiye. Par jî me 110 de ana hatî 150 110. He yanî normalde îlk mesela 20 ro berê Me fiyetê wan nerî digot way dertên hêdî mesela dertên digot 140 150 yê. Û çiqo hat sezona wê dest pê kirin daket daket eyn wek mesela tarme genimi ben bo eyn çawa wê dertên wê werkên wir ew jana werkin. Ji eva sê royê li Urfayê wan e li Nizîpê Entabê wan e sürekli millet rabiyê rêya digirin ji bo dengê wan derê. Dengê xwe bidin yanî. Ew 120 darê me yê de em dibê îsal sê ton nîv dora çar tona em em dê em bê rakin îşele.